Dayîna xwe didin we ku em yanî di we qasa dîroka jin me nas nekiribû ya me jin nas nedikir jin ji bo me çi ye yanî tenê me jin ji xwe re jin didît feqet la xeyr jê pê ve me nas nedikir jin çi bû. Li ber vî hawî jî em li hamber vî tiştî em rexnedayîna xwe didin û ne bi carekê em didin ez wekî şexs bi hezar caran didim ji ber hinekî tedî Ez new'en ma di aliyek şexsiyekî hinekî sertî di min de heye yanî. Di hundir mala xwe de jî hinekî new'en ma min dixwest yanî ku ino tiştê ku min min digot gerek yanî bimeşiyana. Tabî yanî ez wate wê dibêjim ne niha. Hema di min de jiyan kir ew tişta. Ez pê re derbas bûm. Ew tişta di min de destpêkê jiyan kir yanî. Hinekî me nas kir ku ino çawa wê em bi jinê re teamul bikin ya em û jin bi hev re vî welatî rêve bibin. Di dawî de jî em ji xwe rexnedayîna xwe li hember şehîdan didin, li hember hevalan didin ku em careke din ji niha û şû de em ê îdina li ser xetekî rast, li ser xetê şopdarê şopa şehîdan bin û em ê vê xetê bi serî bikin û heya dawî em ê tê de jiyan berdewam bikin. Yanî ez ê îdî wek mina heval ez ê mêze bikim jî. Mesela pir girîng e ev. Ew pir girîng e mesela. Wextê te got heval e, tu çaxî tu wê wek îrade dibînî. Tu wek insan dibînî. Tu wek mina hebûn dibînî. Tu wek mina kimlik dibînî. Wisa ne qolay e. Mesela ew pir girîng e. Mesela wextê min got insan, insanê keleka xwe de min got hesiba, Mo hesiban tevî car caran ku taxifê ku derdorê xwe nabîne. Yan jî car caran mo nêrîna didê ku derdorê xwe nabîne. Wî çaxî ne demokrasî di wê nîzikatiyê de heye, ne hevaltî heye, ne hezkirin heye, ne însanbûnî heye. Soz didim Rêber Apo. Soz didim Rêber Apo. Soz didim şehîdên Tevgera Azadiyê. Soz didim şehîdê Tevgera Azadiyê. Soz didim xeta jina azad. Soz didim xeta jina azad. Soz didim gelê xwe. Soz didim gelê xwe. Êdî bi rê rê û rêbazê dirust bimeşim. Êdî rê û rêbazê dirust bimeşim. Soz didim, soz didim, soz didim. Soz didim, soz didim, soz didim. Navê min Mihemed Derwîş, endamê Dîwana Edaletê a Dadgehê li Kobanê ye. Em li ser vê perwerdeyê kişêkî şûrê bikin. Va cara yekê ye em têne vê perwerdeyê, perwerda mêran e li Kongra Star. Li vê perwerdeyê de ewa xwe deh ro bûn. Di va deh riyan de me ders standin. Dersê me bîtir ser jineolojiya û ser dîroka jinê û tiştê wanî bû. De di vî tiş va derzan de pir tişt hatine şîrovekirin. Dîroka jin hate gotin pir tişt li yanî di tarîxa kevn de esrê 5000 6000 sal berî mîladê berî zayînê me re hate gotin ser jinan û bavê min Û diya min ne wekî ez û hevjina xwe ne. Dinê yanî pêş de ketiye. Û piştî va tiştê hanî ku me standî, va dersê me standinî, va ewa me standinî, em dê belkî em hîn li ser xwe bisekine û em e qasî kanibin hevalê xwe perwerde bikine û bira derbasî va perwerdan bibe. Merselê nehfkirinê vê perwerdeyê pir nehfa xwe hebû û ez niha hîro riya roja me talê ye. Ez em pişniyar bikim perwerda ke dînê wanî çê be. Çira lenu va perwerda me yekê ye em di vê perwerdê re derbas dibine. Yanî perwerda ke seqafî ye, fikrî ye, birdozî ye, tiştî yanî fayda xwe li me dike. Wî niha dibê jineolojiya, jineolojiya ne ilmê jinê tenê ye. Jineolojiya ilmê jiyanê ye. Jiyan peya jî tê de heye û jin jî tê de heye. Niha di destpêkê de ku çawa ku ku perwerde vebûye em muteredid bûn. Em muteredid bûn. Me digot çito em digerin perwerda ke ku dibêjin perwerde yanî kê bes dersê xwe li ser jinê û ewê bine. Te dî ew hişmendiya hane kevin em bikin nekin hîn me re heye. Çawa ku em hatin me va dersana û va ewana ji me re hevalan şîrove kirin hevalê me. No me nêrîna me em kane bêjin 100% hate guherandin ser vî tiştî û berê ji min dubare kir ku perwerda ketinê hebe em ê dîsa werine perwerdî dinê jî. Ez Îzzetê Mistefê me. Ez însanekî endamê ê silhê me, lijnê silhê. Ez karim bibêjim ji 80 dugiyanê jor de xwe hereka min nas kir. Lê lakin kêmasiya me însanekî umî me, ne yî xwendevan in. Quweta em kerine vê perwerdê, perwerda me serkeftî çû. Yanî pir xweş bû em bînî însanekî anî nisax û tu herî tuxtor rehet bibî. Yanî wega rehetiyek me di vê perwerdê de dî. Lakin ez însanekî di malê xwe de çikî sertiya min hebû. Li zarê min pênc qîzik û çar xort bûn. Min serkeftî xwedî kirin. Ez însanekî erdê me berê hebû. Me li gund firot ez xizînî. Me got em hinekî em hatine vê derê ji mêj de di heftiyî de tarîxê heftiyî de heta niha 51 sal in em li vir in. Ên ku min karê xwe min nas kir, partî nas kir, min karî xwe ala kulen em naxwazin hinekî pesin bê, filan bibe. Min pir heps dîn ji ber vê herekê ve. Me ne firq Filistîn hîşt, Siriya. Xwe re ez dirust bûm. Heta rî hîro me hev re negotî meselen karê te vaye û tu filan dikî werê na ez ne însanekî Kurdê me digot digot filan kesî serjinik e. Ez ne di wî karî de me. Xwe merî li xwe nagire. Ez însanekî bi pir milet re min dewstan û ez wergî li silhan bûm, wergî li xûnan bûm. Ji teqrîben si sal derbas bû, 36 heft sal in. Hêva mehna min bû. Me hinekî karî xweş dikir ku me va partiya jî nas kir. Me hinekî em yanî eqlê me heqîqeten dixwazî zîviriya. Yanî ne bi karê me ku berê me kar dikirî, me şer hez dikir, me digot meselen filan kes çi to meselen gotina li ser me bike û em derbas bin û me va karan wanî ti bes na em ez di eqlê xwe de dizîvirim serkeftî me 100%. Heqê jinê hê ew jî hevcînê min bînê nefsê min e. Gerek ez nebêjim wella te wanî kir û nekir û erê na va karan neyê peyê yanî tu dor dixwazî însan peye bê lazim e vî karî neke. Ê em pir jî perwerda me yanî serkeftî derbas bû, mihebet bû, bi ken bû, misqerî bû, di isnayê dersê de me ders dibirin, yanî em kêfxweş bin, me hinekî jê birî çû, ino va karî ku berê me re derbas bûye ez xwe qebûl nakim. Gerek em va karî ajîr û şinda de merî zanibê çikî wayî serrast bê. Ez vê dibêjim ya. Tî yanî min tişt tehemûl nakirin, ez çikî eqlî min î wayî ew ez serî im, ez rexnedayîna xwe didim. Ez xwe rexne dikim. Ez bêm belkî ji vir wa jî hine tiştine me dîn û me bihîstin gerek em wî karî nekin.